Ev rewşa aloz ya nûke hey êdî pêşhateke niye lê giştî bo Rojhilata Naverast yanê beşeke wê zincîreya pirsgirêk û aloziyên ku sedsal in taybetî jî di sedeya derbasbûyî de heta çarêka yekem ya vê sedeyê jî ku berdewam in ku Kurd jî beşeke zêde her çar parçeyên xwe ve ketîne di nava van pirsgirêk û aloziyan de. Vê rewşê gel berêz Hoşeng Bawanî şirovekarê siyasiyê taybet yê Kurdistan 24 em behs dikîn ku gel me dar stûdiyê berêz Hoşeng tu gelek gelek xêr hatî spas ku dîsa tu gel me danî her em pêk vene lê bi germtir taybetî jî mijara em vêrê behs bikîn û taybetî jî sedeya derbasbûyî çarêka vê sedeyê jî ku em behs bikîn li her çar parçeyên Kurdistanê çi bi heza me bit çi jî ne bi heza me bit em ketîn di nav pirsgirêk û aloziyê de lê a giring Kurda heta çi rade şiyaye balansa hêzê biparêzit di berjewendiya xwe de li her parçeyekê hebit. Belê. Spas kak Ziwan bo vê delî vê careka dikem di babetek germ de behsê xwe bikeyn vê carê behsê Kurda bikeyn ka em dê çi keyn ka em dê çi bîn vê hawkêşê û vê şerî û vê rastî eger em me bivêt behsê Rolê Kurda an bûna Kurda an ew qonaxa ku Kurd gehiştînê di sedeyê 21 de an ev rûda ku ev çarêge sedeyek 25 salek borîn ya sedeyê bîst em pêdivîye pîçek bizivirîne sedeyê 20 ka bizanîn em li wêrê de piştî milmilanêyeka dûr û dirêj di mabeyna împeratoriyeta Sefewî û împeratoriyeta Osmanî ku da çêbûyî û di bedbextiya me de Zorbey siraat û şer û milmilaneyê tu war el çaldêran rabigire. Heta ku ketiye îro jî em berdewam zorbey ev şer û milmilaneyê tu ketine çarçîvey axa Kurdistanê de şer li ser Kurdistanê bûn, teqsîmat li ser Kurdistanê bûn. Her du cengê cîhaniyet êkê û duwê dubare muahedat û Lozan û Sîver û dabeşkirin û xapandina Kurda û Û we'd dan bû Kurda ku eger hing di germe de beşdar bin û em di şerî de ser bikevîn, em dê mafên heweyên heta mafên heweyên çarenivîsî bo hewe dabîn kein. Lê eve hemî xapandinek bûn. Em wê qonaxa xapandinê de borîn. Min divê gelek amaje bi hindê bikem ku qonaxa duwê, qonaxa şerê sar bû. Ew şerê di mabeyna Sovyetî, Yekêtî Sovyet a caran, Ku ev rûdbênê Rûsya û û ev Amerîka ku zilhêz ku ew Rojava hebû. Belê hel yanî hel 47ê heta sala 91ê ev şeret berdewam bû. Di heyva kanûnê 25 kanûn êkê de bi şêwekî fermî û resmî hate ragihandin ku êdî Yekêtî Sovyet nema. Di wê halê de Kurd Kurd, şorişên Kurdî, siyasetmedarên Kurd a an bizav ciwantir bêjim baştir bêjim bizava rizgarî xwaziya gelê Kurd Pê havêta qonaxa nû, qonax serdemeka nû, erkekê nû, karekê nû destê xwe havêta vî ewê dî. Yani et wa karê nû da ez şêm amaje bindê bikem ku corekê peywendiyên dostane, peywendiyên hevalîniyê, peywend renge ez dibêjim peywendiyên sozdariyê jî di mabeyna Rojava û bizava rizgariya xaza gelê Kurd peyda bû. Ev soze, ev ev peywendiyên sozdarî piştî hingê ev peywendî hat nigorîn. Yani ev peywendiyên yani sozdarî teatif bû li gel kêşa Kurdî ku kêşeka rewa ye, mileteke bi sedan sal e tête çewsandin, mafê wê tête xwarin, mafê belku bi şêwekê neyasayî tête bikarînan bû meremên dewr û berê dixwe yani ev cîhanê ev cîhanê. Kêşa girînga me Ku em neşiyan serdemê şerê sar de bişên dewrê xwe bigêrîn ew bû yasayeka nêvdewletî ye bo gotê qanûn edem tedaxil fi şiûn daxilî ye. Her rijêmekê Kes maye xwe kesê nake. Biz her rijêmekê her cûre çewsandine wek gel her netewekê di nav axa xwe de çarçîwê sinûrê xwe yê dewlî de kiriba kesê nedigotê tu bo çî we dikey. Belam piştî nemana ewê dî û piştî dera hatina serdemê demokrasiyetê serdemê glasnost ewê dî ev Yasaya nema. Êdî bû yasaya Êdî serdem serdemê netewa hat. Serdem serdemê pêşkeftina netewa hat. Serdem bûne serdemê tendê ku îtir ev mentiqa rojhelat, ev devera devera navçeyê rojhelata naverast miletên tê de miletên erîq, miletên çewsawe, miletên hey esîltirin ji hukimraniya. Resentirin miletekê divêre dijît va çarçêvê rojhelata nav ku gelek resentir e li wî kesê ew ê hukmî diket. Wî di sîstemî ê desthilat destî da. Ji ber hindê êdî hêdî hêdî kêşiyet me bariz bûn, zeq bûn, ketine qonaxeka taybet da. Ez boçî min amaje min dê bê peywendiyê kir ew peywendiya ku mabeyna şoreşên Kurdî bizava rizgara xwezê gelê Kurdî Rojava Amerîka de çêbûy. Geleka lûmey şoreşê dikir, lûmey bizavê dikir ku hing wekû welatekê bisilman, wekû miletekê bisilman, wekû miletekê rojhelatî ev peywendiyê digel xerbî. Em kak jivan du mecala de, wî mecalî de ji hatîne xapandin. Em em bisilmanîn me xizmeta dînî Bes mamosta Hussein, yani li vêrê Kurd hatine xapandin ya bi rastî jî Kurd Karteke pihêz bîn layenên mazin beramberê ku dikar Belê. Ew kar yanî belê em ne kar bûn em karakter bûn. Karakter bûn proseyî de. Yanî herêk vî karakterî bi xwe rakêşe. Belê. Karaktereka bihêz û wî serdemî şer êk ji nimûneyê di serkeftina bû. Eger tu miroveke şerker nebay Tu neşiyayî hêza xwe bisepînî. Eger te leşkirekê bi hêz neba, eger te fermandekê bi hêz neba, eger te sengerê bi hêz neşikandiban, tu neşiyayî senga xwe bisepînî an biselmînî. Li ber hindê Kurd wekî karteka şerker kar ta. Nûke çi pêdivî ye ser Kurd da? Yanî hem bişêt çunkî evê têne kirin, şerên ku têne kirin yanî Mirov çi cara neşê dibêje dost û dijmin yan jî çawa cidayiyet navbera wan de. Ya giring parastina balansa hêzê ye. Di berjewendiya xwe de li her çar parçeya Kurd pêtiviye çi bike? Belê. Em min bû bû ev pirsyara gerek a giring e. Kurd her çar Kurd wekî netewe. Wekî netewe bizabit. Çi bike di baş e di vê qonaxa ku sala piştî not û êkê Amerîka hate di sahê de. Min divêt pirsyareka dijî bikim bêjim erê aya sedeyê 21 jî dê bîte sedeyekî Amerîkî wekî sedeyê 20 eger bû sedeyekî Amerîkî siyasetê dewlî hemî wê qenaetê dikin nabîte sedey Asyayî yani nabîte Sîn û ew natwan tehekim lê her bîte sedeyekî Amerîkî. Piştî not û êkê wekî Amerîka hate di mantiqê de bi şêweyekî elenî û li gel me Kurda bi şêweyekî azad û aşkira û rastewxwe. Peywendiyê aşkira. Gelek rastewxwe aşkira. Herfandina rijêmê ew ê dî kirin û daxilbûna bû Rojava bi şêwekî aşkira. Rengê hêdî hêdî ya bêne karkirdinê de li ser Rojhelatê jî. Ev jî heme. Not û êkê piştî Amerîka. Amerîka hate mentiqê bi rastî dîv bû çûna min hat. Şêwaza şêwazekê wesa hat ku bişêt Iraqê bikete Kuryayeka Başûr ya di wê mentiqê de. Belê kir Iraq hêz bibît, Iraq bibîte dewleteka demokrasî, Iraq bibîte welatekê wesa ku bişêt bergiriyê li gelên dewrûberê xwe biket, Iraq bişêt jeopolîtîka Amerîkî de di bazina jeopolîtîka Amerîkî de şûr biket, belê bedaxewe Iraq ew derneket. Eger jî ew bûn, rastî ez bi serahet dibêjim heta îro jî di Iraqê de wekû desthilat ne siyasetmedar heye ne dewletmedar heye siyaseta Iraq. Lewa Amerîka di vê programê xwe de pîçek paşgez bû ve. Çi kir? Hemî hêz û seng û îmkaniyat û taqet û programê xwe ê xiste ser Bizava Rizgarî Xaziya Kurdî ê xiste ser herêmê. Ev eqlîme, ev herêma Kurdistanê ku wekî kiyanekê siyasiyê bawerpêkirî, yasayî, destûrî hate damezrandin. Amerîka şiya siyaseta xwe ya rojan de piştevaniya vê kiyanê biket. Bes piştevaniyeka çawa? Piştevaniyeka şêwazekê yasayî, şêwazekê yasayê nêvdewletî. Nek piştevaniyeka hema îlla ew ew dibît. Belê, sîstemekê demokratî di herêmê de perlemanat, întixabat, hilbijardin, desta û destêrkirdinê desthilatê ev hemî yasa tenê kêşeka me ya girînga me em neşiyan heta nûke destûrekê bo herêmê ew dî bikin. Ne ku wekî dî sîstemê herêmê a nûke de ev sîstemê ku herêma Kurdistanê birêvebet hiç ciyawaziyek niye gel sîstemê welatekê dewletekê ku yasa û destûr û qewanîn û întixabat û perleman û sultatê teşrîî û tenfîzî û qezaî otomatîken şûrê xwe dikin. Û ya pêdivî bête kirin bo her çar parçe Kurdistanê axir bersiva pirsyara te. Girîng e li her Kurd wekû netewe. Girîng e Kurd wekû netewe vê vî kiyanî biparêzin. Parastina vî kiyanî, serweriya vî kiyanî. Yani vî kiyanî ne bi tenê xelkê başûrê Kurdistanê parêzin belkî her çar parçe. Newateke, kakilkeke bo ewey kêşeyê kêşeya sertaseriya neteweya Kurd di li ser mêzê. herêmê hêne çareserkirin. Nehêne çareserkirin dê ser mêzê herêmê hêne guftûgokirin. Dê li herêmê guftûgo bo kêşa aştiya Tirkiyê hête kirin. Dê li herêmê behsê Rojava hête Rojek dê dê li herêmê behsê Rojhelat jî hête kirin. Ev e kêşa giring e. Parastina vê kiyanê geleka giring e. Dewl kiyan jî hinde erkên zor giring e li ser. Hêzkirina diplomasiyeta xwe, lobiyê kurdî lazim e bîte lobiyeke giring. Diplomasiyet, hêzkirina aboriya nûke, ev piştbestina bi neftê û neftê û neftê karesatekê dê bo me çêkin. Mefrûz e hemecûriyeka întacî bête kirin. Mefrûz e em bişên aliyê rewşenbîrî, aliyê perwerdê, aliyê teknolojiyayê em girîngiyekê vê herêmê bideyn, berewpêş bibeyn. Aliyê bergirî li xwe kirinê, parastina sinûra. Ev e hemî Erkê me bi tenê nîne wekû Herêmî Kurdistan bo birayê xwe jim erkê hemî neteweyê Kurd e bêt vê bergirê vê herêmê. Yani eva ev peywendiyên Kurda digel aliyên nêvdewletiyê heyîn û hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî jî heta çi radeyê wê bariyê bo xelkî dirist kir çi cara şer naête nav Kurda de. Li ber dergehê yê hey dewrûberê me agir in bes pa çi cara welê nayên ji ber wan peywendiyên pês yên ku me heyîn. Eva babetekê giring e ku mirov Kûrtir sehketê. Belê, ev peywendiyet herêmê peywendiyet tarîxî û dîrokî nin, dîrokî ne. Belam perepêdan û peresendin û geşesendina va peywendiya Herêma Kurdistanê ya ev ev geşesendinê kir. Belê şer dihête ber dergehê te. Renge şer bête dijûr ve jî, belam şerê hindê nîne ku careka dî tu berew niskoyekê biçî, berew qonaxeke paşvetir biçî an bibiya Çek helgirekê diyê bibiye çek helgirekê wesa ku bergirî neşey ev ev bînaya te te ava kirina te çêkirî biparêzî. Nexêr ev qonaxa ya dumahîk hatî çûna min. Gelek gelek spas birêz Hûşeng Bawanî şirovekarê siyasiyê taybetê Kurdistan bi serê te ewro kej digel me de bû. Spas bo hewajî. Her bijî mamoste gelek xêr hatî.